Em ê vegerin Rojavayê Kurdistanê, Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyê ragihand ku YPG bi rokêtan êrîşî hêzên wan yên li Efrînê kirine, di encamê de jî du leşkerên wan birîndar bûne. Piştî wê êrîşê jî artêşa Tirkiyê navçeya Şêrawa ya Efrînê topbaran kirine, di encamê de pênc kesên sivîl birîndar bûne ku yek ji wan zarok e. Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyê ragihand, hêzên YPG'ê ji navçeya Tirifet hatine û bi rokêtên dijî tank êrîşî hêzên wan kirine. Di encamê de du leşkerên wan birîndar bûne, ew birîndar jî bi helîkopteran rakirine nexweşxaneyên Tirkiyê. Ji aliyekî din ve medyaya nêzîkî YPG'ê jî ragihand ku artêşa Tirkiyê gundên Aqîlê, Meyasa û Aqîbe yê Efrînê topbaran kirine. Di encama wê topbarandênê de pênc kesên sivîl birîndar bûne, yek ji wan birîndaran jî zarok e.